کێزکێن قەحوەیی کێزکێن قەحوەیی کێزکێن تەختکی ژنێکە سەرگرتی 15 یورویان ما توچما ئەو قەسی ئەرزانی دپرسە mêrêsên bêlboq Almanên fêrî durum û donerê bûyî şal û şepik li bin wêneyê Bosfora Stenbolê ka dermanê kêzikan penaberekî destjêkirî keçeka Ewropayî mejiyek bi erdê ve herikî stran, kilam, helbest, çîrok, wêje û daçekên wenda bûyî mirovekî parçebûyî beşek bi jineke 5 salî re li kafeyeka Almanya beşek di zirnazîqeke ji textikan de beşek li bareke dibin dûmana stranên etnîk de beşek li polake zimanî beşek bi keçeke Fînlandî re yekî din li odeyekê tijî kêzikên qehweyî kêzikên textikî ka dermanê kêzikan